Û niha ji cihê wê çalakiyê peyamnêrê me Dilxwaz Behlewî bi riya Streambox bi riya satelîtê li gel min e. Dilxwaz dem baş keremke li cem te çi heye çi çalakî bi rê ve diçe? Belê êvar baş Dilbixwîn ez ji niha li cihê vê kombûnê me jimarekî bi rastî gelekî xweşik ji Xelkên Rojavayê Kurdistanê bi hemû pêkhatiyên xwe li vê parkê civiyayne. Jimarekî serbixwe dixwazin wek rojekî bo mendalên zarokên Rojavayê Kurdistanê nîşan bikin. Got tu zanî wek gotbêjin Rojavayê Kurdistanê û Sûrî di rewşekê taybet û zehmet de derbas dibin. Ew jî dixwazin di rêya vê çalakiyê re kêfekê têxin dilê wa de. Hinek şahiyê têxin dilê wan de, diyarî ji bo wan hazir kirine, diyarî ji bo wan hazir kirine, dixwazin kevokên aştiyê jî bifirînin. Bi rastî yek ji kesên ku em karin bêjin dilbixwîn jî Erebên Sûriyê, Kurdên Sûriyê, Êzîdî, Fila hemûk Di vê parka hanê de hazirên dikare bêjin nexşeya Sûriyê hemû ku di vê parkê de li bajarê Hewlêrê hazir e. Tevlî Kurdên Başûrê Kurdistanê jî û Xirîstiyanê Başûrê Kurdistanê jî hazir in. Yek kesê ku ev çalakî hazir kiriye Doktor Fawaz Eyo ye. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim we hûn we xwe giyand hev hûn çi dixwazin di vê rojê dibêjin? Ez gilkî spasiya qenata we dikim û hatina we ez gilkî kêfxweş im. Hedefa me ji vê hatina vê de em kêfxweşbûnê têxin dilê Kurdê Rojava, mindalê wan, bi Krîstiyanê wan, bi Erebê wan, bi Kurdê me. Fe ez gilkî spasiya heremê dikim û ev mecal da me li vê parkê em îro hatin. Ji bo em kêfxweşbûnê têxin dilê van mindala û ez gelkî spasiya heremê dikim û Serok Mesûd û Kek Nêçîrvan û malbata wî ez gelkî bejna xwe li ber wan tewînim ev mecal da û ez dîs spasiya hevalê me yê ê Krîstiyan dikim Cemîya Bişara El Xeyriyê ew jî di vî barî dirabûn bi xêrxwaziya Berzanî em tim miletê Sûrî em nerînkê dinerin nerîna yekîtî Ferq tune ye mabêne ereb û kurd û fila ille heçî ê welatparêz bi xêrxwaziyê bixwaz ji vî welatî rê yanî. Kesê ku we dawet kirine yanî jimara wa çend in û. Me dawe vekir ez gava dî ser qenata Eştar bûm me dawak am rê kir ji hevalê me yê Krîstiyan re ji hevalê me yê Kurda di riya qenata Rodaw re dawe am me hemî kesî mindalê wan hatin em dixwazin ji xeynî xêrxwaziyê em ji vîya miletî re naxwazin bes xêrxwaziya me in û kêfxweşbûna dinyê Têkev dilê van mindala û ev recak min jî li ba heremê heye inu wela bi rengekî bi ser mecalê teelîmê bisekinin ji ber rast mecal dan û em gel kêfxweş in spasiya wan dikin bes bi rengekî hîn em dixwazin belkî em tima bin kurdê rojava em bêtir xêrê dixwazin û bilaxis tilabê me yî camia û tilabê me yî çîk rast zehmetbûn ser heremê heye bes em dixwazin bi rengekî mecalê bêtir bidin me. Berê dil bixwîn te re derfetê bide min Doktor Omîd El-Mensûrî Serokê Dezgeha El-Bişara El-Enkawa bi nerîna te çi girîngiya vê civînê nû li heye di vê qonaxa hanê de ku jiyanek pê bi hevdo re bi hev re jiyan bikin. Bi nerîna te ev gavên wilo çiqasî pêwîstiya wê heye di vê dema han de? بەڵێ ئەم ڕۆژە ڕۆژەکی زۆر پیرۆزە زۆر گرینکە ئێمە وەکو کۆمەڵی بە شارێ خێرخواز توانیمان تەنسیقە چی بکەین دەگەر ئەو دکتۆرانە بەڕێزایانە براکەمان لە سووریەوە ئاهانجێکی ڕێک بکەین بۆ منداڵانی سووریا بە ڕۆژی جێژنەی منداڵانی سووریا ئەمڕۆ زۆر مهمە زۆر بە گرنگی دەزانم پێکەوە ژیان پێکەوە مسیحی و عەرەب و کورد و کوردانی سووریا و کوردانی هەر چوار پارچەی کوردستان دەگەر براکەمان ئیزیدیەکان پێکەوە بژین ئاهەنگەکی ڕێک بخەین بۆ هەموو منداڵان دەگەر ڕێز و سوپاس بۆ کەناڵی ڕووداو. بەلێ دڵ بخوین زانێ زارۆکان ژیر بێرەکێ کەڤۆکێن ئاشتیە حازر کرنە بەس هەما گۆ ئەم بێژن وێ کەڤۆکێ خوا بفڕینن زانم کامێرەمان گۆ کاربێ وا کەڤۆکا ژ تەماشەڤانا رە بدە خویا کرن کەڤۆکێ سپی دەستێ وا دەنە دخوازن دریا ڕۆداو رە ڤان کەڤۆکێ خوا بەرڤ ئەزمانا ڤ بفڕینن وەک نیشانەکێ سەر ئاشتیێ. بەلێ بەلێ دڵ بخوین زانێ هون. Konsertekî hunerî jî tên tê li dar xistin. Li cem min danî baş e. Ew jî ew jî baş e. Konsertekî hunerî tê li dar xistin. Dilbixwîn Doktorek ji vir jî heye ji erebên Sûriyeyê ye. Ew jî li Hewlêrê jiyana xwe berdewam dike. Ez dixwazim pirseke jê jî bikim. Hege merheba doktor. أنت كيف ترى يعني ظروف الأطفال في سوريا الآن وهم يرون يمرون في هذه الظروف الصعبة؟ نعم الحقيقة Bi rastî ez rewşa zarokan yê ku di kampa de jîn yên ku bêbeşên ji xwendinê hemû di rewşeke zehmet de derbas dibin hêvî dikirin ku xwendina xwe berdewam bikin yan hinek alîkariya wan bikin ji bo ku zaroktiya xwe bijîn bi kêfxweşiyê. Belê belê Dilbixwîn ew jî dengek bû ji Ji Erebên Sûriyê wek min got gelek pêkhatî li vê yekê hazir in. Di demek nêzîk de wê konsertekî baş hunermend Ronîjan Heso li vê yekê ye. Wê ji bo wana li strana bêje û wê konserta xwe bi dawî bikin. Berê Dilbixwîn. Gelekî spas Dilxwaz Behlewî ji cihê çalakiya ji bo zarokan li gel me bûyî. Zor spas ji bo te û ji bo mîvanên te.